Ev der gundê Qesirkê jê re dibêjin. Ev der pêşî gelek dar û daristan hebîn lê niştecihên wê ew dar û daristan jê kirin. Belê niha nav nav çiyan de ye, nav gir û çiyan de ye. Hûn dibînin çiyayên wê navbera çiyan de ye. Em bêjin ev gundê he girêdayî navenda Şirnexê ye bi fermî lê bêtir nêzî Cizîra Botan e. Gelheya wê jî nêzî 5000 6000 gelheya wê heye. Em bêjin piraniya gundiyan karê cerdevantiyê dikin. Ev jî heye. Oldar in. Diçin mizgeftê wekî din em bêjin karê xwe dikin û govend û dîlan jî carna govend û dîlanê xwe dikin bi kurdî diaxivin. Av hewaya wê jî ne zêde germ e ne zêde sar e zivistan an jî havînan. Av hewaya wê xweş e belê. Bimînin xweşiyê de.